Mijareke gelekî cuda heye. Mijareke gelekî cuda heye. Hema hema bêjin me yan kêm behs kirî yan jî hîç behs nekiriye. Li hemberî lîraya Sûrî kiriye lê vê carê ez ê ji we re behsa çi bikim? Înternet li Sûrî. Hele ka ev ev înternet rewşa wê li Sûrî çi ye? Yanî bi rastî mijareke gelekî girîng e wa heta niha dibe ku kêm bihîstibe yan jî hîç nebîstibe. Înternet li Sûrî ye? Yanî bi rastî mijareke gelekî girîng e wa heta niha dibe ku kêm bihîstibe yan jî hîç nebîstibe. Înternet li Sûriyê çawa kar dike? Malpera Data Reportal Seranserê cîhanê bi kar tînin, taybet e bi rewşa wan welatan. Rewşa înterneta li 230 welatan dişopîne ev malpera Data Reportal cih yanî saziyeke navdewletî ye. Di welatan dişopîne ev malpera Data Reportal cih yanî saziyeke navdewletî ye. Di raporta xwe ya salane de çi dibêje? Dibêje di 10,000 kes bûye. Ji wê hejmarê 9 milyon û 250,000 kesan li Sûriyê înternet bi kar anîne. Ew jî çi qas e? Yanî rêjeya kesên ku li Sûriyê înternet bi kar anîne li gora 250,000 kesan li Sûriyê înternet bi kar anîne. Ew jî çi qas e? Yanî rêjeya kesên ku li Sûriyê înternet bi kar anîne li gora nifûsa Sûriyê ji sed Ji cîhana cîhanê qut bûne yanî nizanin li derva çi dibe çi nabe. Rêjeya wan çi qas e yên ku înternet bi kar neanîne 50.8% e. Li gorî nifûsa Sûriyê ku me got 50.8% e. Li gorî nifûsa Sûriyê ku me got nêzîkî 18 milyon point tiştek e. Xelkê yanî 2020. Raporta salane ya Data Reportal 83.52% ji bikarhênerên înternetê li Sûriyê bi riya mobayl, bi riya telefonê înternet bi kar anîne, 15.31% bi riya kompûter înternetê li Sûriyê bi riya mobayl, bi riya telefonê înternet bi kar anîne, 15.31% bi riya kompûter û laptop înternet bi kar anîne, yanî bi riya wê ketine înternet. Li Ewropa, li dinyayê jî ji lê li Sûriyê 83.52% bûye kesên ku bi riya telefonê, mobaylê ketine înternetê. Tenê 1.17% ya xelk kesên ku înternet bi kar anîne li Sûriyê mobaylê ketine înternetê. Tenê 1.17% ya xelk kesên ku înternet bi kar anîne li Sûriyê bi riya tablêta ketine. Gelo bikaranîna înternetê li Sûriyê kêm bûye yan zêde bûye? Dîsa li gorî wê saziya navdewletî Data Reportal sala 2012 4 milyon û 607 dewletî Data Reportal sala 2012 4 milyon û 670,000 kesan li Sûrî înternet bi kar anîne. Hûn di grafîkan înternet bi kar anîne. Sala 2020 de 7 milyon û 860,000 kesan înternet bi kar anîne. Sala 2022 9 milyon û 250,000 kesan înternet 60,000 kesan înternet bi kar anîne. Sala 2022 9 milyon û 250,000 kesan înternet bi kar anîne. Ew înterneta grafîk ji we re dibêje. Li gorî wê raportê lezatiya sureta înternetê li Sûriyê gelekî kêm bûye. Meselen lezatiya înterneta mobaylê ya telefonan çi qas bûye? Ta înternetê li Sûriyê gelekî kêm bûye. Meselen lezatiya înterneta mobaylê ya telefonan çi qas bûye? 11.43 mega 4.40 megabayt di saniyekê yanî ji 11.43yan daketiye 4.40 megabayt di saniyekê de yanî bêguman gelekî kêm bûye yanî ji nîvî kêmtir bûye yanî meselen li Sûriye ji roj bayt di saniyekê de yanî bêguman gelekî kêm bûye yanî ji nîvî kêmtir bûye yanî meselen li Sûriye ji roj avayê Kurdistanê tu bike vîdeoyekê temaşe bikî yan jî download bikî yan internetê bibî. Înternet cêgir e yan na? Yanî stabîl e, sabit e yan na? Ev jî bêguman gelekî girîng e. Lezatiya înternetê jî hîç ne sabît e. Meselen li gora demê dimîne. Lezatiya înternetê jî hîç ne sabît e. Meselen li gora demê dimîne. Lê hema hema bêjin naverast di point di saniyekê de daketiye du point megabayt di saniyekê de. Yanî ev dimîne ev qas. Yanî kêm zêde ev qas dimîne. We dît li Sûrî ne tenê li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê jî rewş bi vî awayî ye. Mesela Rojavayê Kurdistanê ez vê ji ev qas yanî kêm zêde ev qas dimîne. We dît li Sûrî ne tenê li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê jî rewş bi vî awayî ye. Mesela Rojavayê Kurdistanê ez vê ji we re bêjim. Tu ji bajêr derkevî burc tune. Otomobîlê siwar bî înternet qut dibe.